Bo ku pirsgirikê Kurd bi riyê siyasî çareser bike çû Ewropa. Heta li Ewropa heşt xal jî bo ku pirsgirêk çareser bibe îlan kir. Te zanîn Rêber Apo bo ku pirsgirikê Kurd bi riyê siyasî çareser bike çû Ewropa. Heta li Ewropa heşt xal jî bo ku pirsgirêk çareser bibe îlan kir. Bersiva Ewropa çi bû? Komplo. Va nêzîkbînê Ewropa nêzîkbîna civakê Kurd e. Nêzîkbîna pirsgirêkê Kurd e. Di şexsê Rêber Apo de nêzîkbîna xwe bo gelê Kurd dan diyarkirin. Xwedê wekîlê min û we be sûnda we li min tune komploya navneteweyî a li dijî gelê Kurd, li dijî destkeftê gelê Kurd, li dijî nasnameya gelê Kurd, li dijî doza gelê Kurd, li dijî şehîdên gelê Kurd pkk bi xwe ye. Komploya navnetewî a li dijî me pkk ye. Ew ê her were û ji ber bêje û derew yanî yanî yana piçekî fedî piçekî şerm piçe yanî kesên ku ez di qunaxa yanî ez dikê hindikek ma ez bim 50 sal. Ez 76 de ez çêbûm ez di hindikek ma ez bim 50 sal. Min dî Yanî ana yek yekî Cemîl Bayik li yekî ku em ê bêjin salê 2000î çêbû ana 25 salî 24 salî ye. Not û niha 2000î de Cemîl Bayik dikar derewa bike bes li min dikar derewa bike. Dibêje Serok Apo çû Ewropa ji bo mesele bi siyasî pirsa Kurd bi siyasî çareser bike. Serok Apo çi çû Ewropa? Serok Apo bi zorê çû Ewropa. Serok Apo ji Sûrî hat qewitandin. Serok Apo piştî peymana Adana çû Ewropa. Serok Apo eger artêşa Tirkî nehatana ser sînor û gef li dewleta Sûrî nehatana xwarin niha Serok Apoyê te heta ana li Şamê bû. Ebdulhelîm Xedam di bîranînê xwe de bi zimanê erebî û tu Ebdulhelîm Xedam nas dike kî ye? Û tu General Ednan Bedir Hesen nas dike ez behsa Cemîl Bayîk dikim ez bûyî diaxivim niha. Birêz Cemîl Bayîk tu General Ednan Bedir Hesen nas dike ê ku çû peymana Adana bi Tirka re îmze kir Apo li cem wî bû li bîrowa bû li ofîsa wî Ebdulhelîm Xedam diçe civatê şeşê meha Oktober şeşê 1998 şeşê meha Oktober 1998 li Şamê. Ebdulhelîm Xedam bi saet, bi roj, bi meh, bi sal, bi deta dibêje. Apo çû destê Ebdulhelîm Xedam maç bike, Ebdulhelîm Xedam destê xwe ji ber wî kişand. De derkev bêje ne rast e ji ber ku tu ne civatê de bû. Ana tu Salih Muslim yekî hinek zigurt mugurt bişî dibêjin na ne rast e. Nizanim naş axlaqê serokatiyê na axlaqê serokatiyê me wî me wî di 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 teyarê di firokê jî didît. Ca min tirk û xatîka min tirk û nizanim kî min tirk û ez dixwazim xizmetê bikim. Me wî li pêşiya mehkemê jî me wî me wî dît bê bê çi qerasê zilamayê, çi teyareyê, çi sarûx serokê newewî. Wê neçe destê Ebdulhelîm Xedam maç bike. Ebdulhelîm Xedam destê xwe ji ber wî diçîne wî hemêz dike û dilî pê dişewite. Ev di bîranînê Ebdulhelîm Xedam bûyî belge. Bûyî belge li hemberî te û serokê te yê newewî. Birêz Cemîl Bayik her tu dikaribî here bersiva Ebdulhelîm Xedam bide. Yanî heya çi derece derew ez nizanim yanî. Serok çi Ewropa ji bo mesele siyasî hel bike. Û Ewropa bi çi rengî bersiv da û tiliya xwe jî wilo dike û tiliya xwe ewlo dike. Ewropa bi çi rengî bersiv da? Komplo. Komplo bersiv da. Komploa navnetewî pêş xistin. Û komplo pêş ket û komplo komplo çimiştî anî. Yaw bes bes. Bes yanî ev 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 milet guneh in. Heqwase xapandin, heqwase derew, heqwase xwase vir. Yanî birêz Cemîl Bayik emlê te bî 70 sal. Bi ser 70 jî ketiye. Yanî heya kengî hûn ê hûn ê van van xapandinê hanê, van virê hanê. Serokê tê newewî çû Ewropa bi zorê çû Ewropa. Eger komplokî din tune be ku mîtê wî çî şandî Ewropa ji bo ku Ewropa bi saxî bînî bînî têxe hembêza xwe mesela din e, em ê bêjin na. Mî tiliya wê divê mesela hanê de tune. Yanî mê bêjin sînaryokî wilo. Serokê te bi vî rengî çû Ewropa. Ne ji bo ku mesela çareser bike. Û heft xala jî got û serokê me û vana bû komplo bersiv dan. Ê yew tatî kesekî qey apûçî tune rabe ji ji Cemîl Bayik re sererast bike bê hevalê cima na yanî nabe newlo jî ma em em giş nemirine gelê Kurd hemû qir nebû nemir heta tu rabe were yanî derew li miriya dibe. Erê Ednan Bedir Hesen mir, Ebdulhelîm Xedam mir, Hafid Esed mir. Belkî ew generalê Tirk ê ku peymana Adenê jî îmze kiribe, mor kiribe, belkî ew jî miribe. Lê lê bi milyona xelk hene nî dibînin. Xelk nexwase wilo Alzheimer bi wan re çênebî ku tu rab tu were xapandinê û tu derewa li wan bikî. Ya birêz. Xwedê ji te razî yanî qerasê gerîlayên azadiyê serkirdeya PKK ku tê ji me re rastiya wilo berovajî dike û serokatî çi ye Ewropa ji bo çizimê ji bo çareseriyê de werin savî bikin. A ev in. A rêxistina PKK hemû tiştî yanî dîroka xwe jî berovajî dike, dîroka Kurda jî berovajî dike û wilo lo gelê Kurd heqwasa ehmeq dibîne. Heqwasa nezan û bêhiş dibîne. Hene hene ê ku li ser xwe qebûl bikin di nava apoçiya de ê ku li ser xwe qebûl bikin û serê xwe ji Cemîl Bayik re û ji hevalê Cim'a re çepka bixin û serê xwe bihejînin hene. Wallah hene. Yani di nava Kurda de ev mesele hene. Ev ev mînakên Kurdên wilo heqwase aqilê xwe û mejiyê xwe ji Cemîl Bayik û ji serokê Newewî distînin hene. Û layîqî xwe dibînin. Devere hebin. Pîroz bil wan. Li vir em digihêjin dawiya xeleka vê hefteyê heya hefteyekî din xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.